Şiyar Zêbarî li çend çavpêketinên xwe de digot ku dê Bexda û Iraq wek dewlet namînît û dê herifît. Berî Komkara Erebî kombîna xwe li Bexda biket, bi du heyva ewî çavpêketinekê de vîdyo ya hey gotî berî Komkara Erebî li Bexda bête sazdan Iraq wek dewlet namînît. Gotî Iraq wek dewlet namînîtin. Komkara Erebî jî hat û Iraq her dewlet e û bes rêreşî bû Şiyar Zêbarî ma. Berî sê heyva jî bû, ez bawer dikim heyva heft bû, çavpêkeftinekê de bû gotî dê birkaneke li rojhelata naverast çêbît û Iraq ya cerge wê de û dê bîte parçeke agirî heyva neh. Heyva neh gotî dê welê hêt tiştek namînît navê Iraqê. Eva heyva neh jî xilas bû hişyar Zêbarî pa Iraq her wekî xwe ye. Pa neherift, nema, çi burkan çênebûn. Eva tu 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 babê xwe yê Mehmîd Axayê Zêbarî di xewa xwe de dibînî va tişta bû te dibêjî çi mesela te ye? Ez bêjim Mehmîd Axayê Zêbarî tu di xewa xwe de dibînî û te va tişta dibêjî tu jî çiya miqabilê televîzyonê va tişta dibêjî û û va derawa dikeyî. Taban kula kula hişyarî çi ye? Kula hişyarî beramber Bexda neka dijî Bexda ye ha. Hîvya diket zivirîta Bexda. Bes ew e sera diziya derê xist. Ere wala sera diziya. Ev hikûmeta Iraqê kes sera diziya derê nexistiye bes nevî kurê bizin dizî derê xist. Ji ber hindê Bes propagandê direw û yê çinne û yê bê esas talave diket. Lê baş e hişyar. Hişyar, hişyar Zêbarî, kurê Mehmîd Axayê Zêbarî. Çi lê hat? Ba Iraq ma ve heyvaneh jî çû, 2025 heyvaneh çû xilas. Çi borkan çênebûn, vêca dikirekerî ji vera elesas melumatê min û zanyariyê min ji cihet gelekê gelekê di bilindê di vê dinyayê ne. Ey direwîn, ey direwîn.